پشتی 7 ماها جê dorpêçê li ser bajarokê Madaya li gundewarê Şamê. Rejima Sûriye erê kir li serê derbasbûna alîkariyan ji bo bajar û bajarokên ku dibin dorpêçê de ne. Netewên Yekgirtî ragihand ku rejima Sûriye serê sadê 10 erê kiriye li serê daxwazên wan ji bo rawastandina dorpêçê li ser bajar û bajarokên dorpêçkirî li Sûriyê ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ji wan deveran re. Dê daxuyaniyekê de netewên Yekgirtî ragihand ku rejima Sûriye erê kiriye ku dorpêç li ser her yek ji bajarokê Madaya û Foa û Kefreyê rake û ew niha karwanên alîkariyê ji bo wan deveran amade kirine. Ji alî xwe ve berdevkê Wezareta Derve ya Fransayê Roman Nadal ragihand got divê dorpêç li serê deverên Sûriyê were rakirin û divê di zûtirîn dem de alîkarî derbasî wan deveran bibin û rewşa bajarokê Madaya bi rewşeke xirab wasif kir. Her wiha şanderê Brîtanîyê taybet ji bo Sûriyê carê Sebailê daxwaz ji rejima Sûriyê kir ku dorpêçê li ser bajarokên Sûriyê rake û siyaseta birçîkirina welatiyan ji aliyê rejima Esed ve bi dûrî mirovatiyê wasif kir. Di heman demê de Rexistina Erebiya Mafê Mirovan li Brîtanyayê daxwaz ji civakan navdaletî kir ku pabendiyê bi maddeya 377 ya Komelaya Giştî ya Netewên Yekgirtî bin ji bo rawastandina tawanên rejima Esed li Sûriyê. Li gorî raporteke Netewên Yekgirtî gote niha 400,000 welatî li 15 deverên cuda li Sûriyê dorpêç kirîne û pêwîstiya wan bi alîkariyên bilez hene.